Ev dîmen ji Çiyayê Lîlûn li navçeya Şêrewa ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê hatine kişandin. Zeviyên çandiniyê û zeviyên çiyayî rastî şewata bi mebest ji aliyê çekdaran ve hatine. Ji derên xwecihî ragihandin ku duh her yek ji zeviyên gundê Beradê û Bircilqas yên Şêrewa ya Efrînê hatin şewitandin û bi alavên destpêkî hatin vemirandin. Ji aliyê xwe ve ji dereke agahdar ji Arkê re da zanîn ku gundên Çiyayê Lêlûn bi bayê xwe yê bi hêz navdar e ku ew ba hişt ku agir hejmarek mezin li xwe bigire. Heman jî derên xwecihî eşkere kirin ku grûpên çekdar bi karê vêxistina agir rabûne. Li herêma Çiyayê Kurmênc kiryarên rojane binpêkirin di derheqê Kurdan de êdî bûye diyarde û her roj bi bê tomarkirina binpêkirinan derbas nabe. Ku ev bêtir ji salekê ye ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve hatiye kontrolkirin, lê hîn jî sînor ji wan kiryaran re nehatiye dayîn. Şewitandina daran û zeviyan ya herî kêm e li gor astengî û êş û azarên xelkê. Kiryarên kuştin, revandin, dizî, desteserkirin têne encamdan û proseya guhartina demografiya herêmê li dar e. Keraseta herî dawiyê revandina sê welatiyên Kurd bû, di nav wan de zarokek jî hebû. Tevî belavbûna nûçeya desteserkirina tawanbaran, lê hîn jî çarenivîsa zarokê bi navê Mihemed Kurê Reşîd û welatiyê bi navê Şerefidîn Sîdo nediyar e. Zarokê bi bavê xwe û bi welatiyê bi navê Şerefidîn re di sêzdehê Gulana sala 2019 an bi mebesta çareserkirina tenduristî ji navçeya Cindirêsê berê xwe dane bajarê Ezazê û ji wê rojê ve ji aliyê grûpek çekdar ve hatin revandin û li hember serbestberdana wan 100,000 dolarên Amerîkî ji malbatê xwestin. Ji ber ku pereyên hatine xwestin ji hêz û taqata malbatê bilindtir e, nikarîbûn pereyan dabîn bikin ku di encam de kerasetek hate rûdan. Di 21ê Gulanê vîdeoya Şerefidîn belav bû. Tê de bi şêweyekî tund û tûj û hovane û dûr ji mirovatiyê hatiye eşkencedan û banga dabînkirina bilez ji 100,000 dolarên Amerîkî re dike. Piştî wê bi rojekê anku di 22ê Gulanê de termê Reşîd Xelîl bavê Mihemed navbera gundê Qestelê û Ereb Wêranê de hate dîtin ku di bin eşkenceyê de şehîd bûbû. Ji bilî wê yekê di 16ê Gulanê de welatiyê bi navê Mihemed Îbrahîm ku rastî êşkenceyê li gundê Xelelanka sala borî hatibû, ji ber birînên xwe şehîd bû. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê tawanên cengî derheqê xelk û siruşt û demografiya wê de hatine encamdan û ta niha tawanbar serbest û azad in û tevî vegera rêjeya kêm ji welatiyên resen lê erebên derbider roj bi roj cihê xwe li Efrînê germ dikin û erebkirina herêmê berdewam e. Lê siyasetmedar û çalakvan û Kurdên Rojavayê Kurdistanê banga derxistina çekdaran û erebên ku hatine bicihkirin dikin û banga vegerandina Kurdên resen ji bo mal û warên xwe dikin.